Navê min Şehnaz Çolî ye, ji bajarê Amûdê me. Ji 2014 ez tevlî xwendina Kurdî bûm. Ji xwe min sê astê Kurdî xelas kirin, derbasî peymangehê bûm. Piştî peymangehê me akademî jî xelas kir. Di 2017 de ez tevlî karê mamostetiyê bûm. Anha ez mamosta zimanê Kurdî û branşê jineolojî me. Ez fêrî xwendekarê ê amadayî dikim. Refa 10 û 11 û 12. Her bûyerek çêbûye, her teqînek çêbûye, her rewşek çêbûye, bûyerek eynî di dema wê de jêr hazir bûye. Di dema wê de jêr hatî gotin ev bûye, ev ev gotinana ji xwe kesê ku gotî ne diyar e, bêjerê wan ne diyar in, malê gel ji nav gel derketiye. Kengî hatî gotin, kê gotî ne dîrokayê ne kesê ku gotiye ne diyar e. Gotinê pêşiya bi rastî xweşîk pir mezin tê de heye û zanistek jî tê de heye ê ku jê fêm bike û sûdekê jê bigire zanistek jî û şîretek pir mezin tê de heye. Ji xwe her me got her tiştek çêbûyî gotinek jê re hatî hazirkirin di roja îro de em wan gotina bi kar tînin. Em wan gotina bi kar tînin di rewşek wilo ku ji me re lazim be em eynî wê gotinê dibêjin ji xwe cihê xwe digire. Ji xwe gelê Kurd gelekî pir dewlemend ji alî ji alî gotinê pêşiya de bes mixabin ji ber rewşên ramyarî piraniya van gotina nehatine nivîsandin. Devokî hinekî hatin parastin ji nifşekî gihanê nifşekî lê berê bi hezaran winda bûne. Di roja me îro de em hewl didin ku wan hinkî bidin hevdû lê hevkî bi zehmetî ye. Gelek hewldanê xwe dikin didin hevdû. Hene meselên pirtûkên hene di dawiya wan de hine gotinê pêşiya danînê bêtir ser ser înternetê ser Google bêtir derbasî Google bûne. Yani dikare bi hezara li ser Google bibîne bes pirtûkek taybet jê re hîn nehatiye hazirkirin. Em bi hêvî got pêşerojê dibê hazirkirin ji xwe herî ku ji me ji endama xwe de em van gotina didin hevdû, em ji xwendekarê xwe didin hev, em ji dapîrê xwe didin hev, em ji civaka xwe didin hev. Em bi hêvî got em hazir bikin heya pêşerojê. Derheqê jin de gelek gotin hatine kirin. Gotinek heye ew piçkî wilo nexweşbûn tê heye ez gelkî bi kar nayînim min cem xwe hinek guharîn tê xistiye. Em bêjin mînak yek ku hate ji xwe keçikekê bixwaze. Jêr dibêjin meselen bêjin dayika wê nexweşik be ya meselen wilo bi wilo bi jêr dibêjin dibê heşa kerê ji wî kerî dê bibî do tê werî. Ê me min guharî min got kurê ji wî kurî dê bibî û do tê werî. Gava tu dayikayê bina re dayikayê di temenê kî mezin de çilo bûye, çawa ye meselen ji alî zanebûnê de, ji alî axaftinê de, ji alî danûstendinê de, ji alî civakî de, ji alî rêzgirtinê de yani ne tenê til teşeya wê ne liv û tevgerê wê navê wê di nava civakê de ji xwe keçika wê jî helbet eynî perwerda wê be, wê bi zanebûna wê be. Gotinek dijî heye dibêjin jin darê riziyayî ye. Mixabin ev gotin di van di van salê piştî piştî kapîtalîzm û piştî desthilatdariyê û piştî baviksalarî ev gotin hatî gotin. Jin ne darê riziyayî ye. Ez karim bêjim jin dara şîn e. A ku berhemê dide, a ku zaroka tîne, a ku zaroka perwerde dike, mê bi nêr bi perwerde dike, agahî dike, bi zanebûn dike ew jin e. Çima darê riziyayê em nizanin. Bêtir aliyê olî digirin dest mixabin aliyê İslamê di pirtûka me pîroz de hatî dibê er-ricalu qewwamûne alen nîsa. Bêtir vêya digirin dest ji bo wilo dibêjin jin darê riziyayê bes ez bêm qey ev gotin ne cî xwe diye. Hişmendiya baviksalarî bi bandor e. Ev gotina hatî gotin evaya ji ji baviksalarî ewan hişt ku jin bibe darê riziyayê. Ji xwe me got jin dara şîn bû, jin xwedî berhem bû, jin xwedî afirîner bû. Jinê civak birêve dibir, xweza birêve dibir, lawir kedî dikirin her karê ê ê başî di xwezayê û di civakê de jinê dikir ê baviksalarî di wê demê de hişt ku jin biçewise hêdî hêdî jin şikenan. Jin bindest kir, jin kir kole, jin kir bêhêz, jin yanî heta ku bi zanebûnekê jî kiribê dibêje tu nazik î divê tu li malê rûnê, tu nazik î divê tu vî karî neke, ev karaya ji te re çênabe, ev karaya tedêl te bike. Yanî di di heta di bijîşkiyê de jin xwedî rolek pir mezin bû di beşê bijîşkiyê de lê mixabin desthilatdar rola yê şikenandin ku evaya tiştekî ne zanistî ye. Bijîşkiya jinê tiştekî ne zanistî ye. Di di heta destpêka sedsala nozdan jî nedibû ku jin tevlî beşê xwendinê bibe lê bi hewldanên xwe û bi berxwedanên xwe hêdî hêdî bi asta xwendina xwe bi bi jêhatîbûna xwe hêdî hêdî xwe tevlî perwê perwerdeya bijîşkiyê kir û û bi serkeftî bi dest xist. Got na jin nazik e û jin ji xwînê ditirse û jin mehdê wê dixele û jin hêza wê tune ye. Na, jin dikare îro niştegeriyên gelkî mezin çêdike û serkeftî jî beşê bijîşkiyê û ji xwe bijîşkiya xwezayî jî rolek wê pir mezin hebû. Di di roja me îro dibêjin zaroka jina ducanî dibêjin zaroka yê meqedî divê cê jî de em niştegeriyekê jêr çêkin, emeliyekê jêr çêkin vê zarokê derxin. Ji xwe ew ew niştegeriya emelî çiqasî tade li wê jinê dike û li tendirustiya wê dike. Lê dapîrê me çawa dikirin, ew zarok bi destê xwe hêdî hêdî zikê wê jinê difirkandin, ew zarok bi destê xwe dizîvirandin û vedigerandin cihê wê ê rast û bi xwe şikayî çêbibe û ti ziyanekê ne zarokê û ne jinê. Her gotinekê de çîrokek. Mesela gotinek cem e heyî dibêje destê teebî ser zikê têr e. Ev çi me wata wê? Destê teebî yanî heya ku tu kar neke û tu tu xebatekê neke û tu berhemekî bi dest nexe ji xwe tu têr naxwe. Helbet jin be û li mêr be divê xebatekê bike destî wî biteebe heya ku têr bixwe. Gotinek dijî heyî dibê ge dinya giş bejahî giş birinc be û û av jî rûn be ê xelas be. Çima yê xelas be ji xwe yê bê mezaxtin. Ku xaniyekî bi vî pere li cem min hebin û ez jê bixwim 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 ez ne bi zanebûn xerc bikim bi mezêxim yan tiştek tune be ez bînim têxim dewsê de ji xwe yê xelas be. Divê zanebûnek hebe ez hinekî xerc bikim ez tiştekî têxim dewsê divê heta xerckirina me bi zanebûn be ji bo ku xelas nebe. Dayikê ê min ez ez dayik im jî û ez dapîr im jî. Ez gelkî bi kar tînim û zarokê min jî helbet ji min digirin ew jî bi kar tînin. Rojane em bi kar tînin yanî ku tiştek pêwîstî pê hebe em helbet bi kar tînin. Gorî kevinbûna wê mayê li gorî wateya wê mayê bes hinekî gotin me xistin li şûna gotinekê ji bo ku eşqbûnek tê tune be. Bêtirî xwe ji wêjevanê me tên xwestin. Wêjevanê ê ku kar û xebatê wêjeya kurdî dike, li ser çanda kurdî, ser boriyên dîroka kurdî dike, gerek hewl bidin ku van gotina gişî berhev bikin. Yanî hine hinek di pirtûka de bin, hinek di Google'a de bin, hinek cem dapîrê me bin. Gava ku pirtûk hebin di nav destê her kesî de ez bê qeyê çêtir be û xweştir be. Gotinên pêşiyê xwe vegerin ji ber ku sûdek pir mezin tê de heye û agahiyên pir mezin tê de hene. Ji xwe ê ku çanda xwe ji dest bide û hebûna xwe û wêjeya xwe ji dest bide mixabin jiyana wî winda dibe. Yanî dikeve bin bandora jiyana û çanda kesên biyanî. Gerek em bêtir li çanda xwe û li dîroka xwe xwedî derkevin. Gelek hene ê ku dapîrên bi temen mezin li malê wan hene, gelek li wan vedigerin. Ji wan çîroka jî digirin, gotinên pêşiya jî digirin, şîreta jî digirin û agahiyên serborî digirin, dan û stendinên berê liv û tevgeran digirin, gelek tişta digirin. Bes mixabin nanivîsînin. Tenê ji xwe re agahiya distînin, gerek binivîsînin wan jî derbasî nav gencîneya xwe bikin. Helbet di her malek ku dapîrek tê de hebe, xezîneyek tê de heye. Bes ew xezîneya hanê ji destê wan bi destê wan kesên malbatê meselên neviyên wan bi destê wan bê nivîsandin ê bê bê hilanîn ê winda nebe.